Li ser hevdîtina berbijarê Serokkomariyê Kemal Kılıçdaroğlu û Partiya Demokratîkan Gelan HDP me ji hilbijêrên bajarê Wanî pirsî gelo ew vê pêngavê çawa dibînin. Yani baş sen xêrê bin mesela mecburen ev ji bo xwe bikin yani ke kabul kade çawan çê bikin. Partiya me jî partiya wa jî yani sozekê bidene hev am sozekê baş bidene hev yani çu destê me ne vê muqamê da em ê destekî dene wa yalnız yani söz neden tiştekî nekin em hemû kes jî zanin dewleta Tirkan bê sozê xwe nasekine. و کیفا مجی گله هاتیه کو ببینه ایکو بو و نخوشی و به اواد ظلمال دنیا تیت کرینی بو نه دی کیفا مگله هاتیه Hevdîtin heftiya borî li meclisê pêk hatibû. Ji axiftinên Kılıçdaroğlu û hevserokên HDP Pelvîn Buldan û Mithat Sancar hatibû zanîn ku hevdîtineke erênî derbas bûye. Vallahi işe baş gelme. Bila sistem biçit ki bitkarşı sistemi amidane bu. Ki tek ev sisteme biçit. Milletvekili adayı amidane HDP Cumhurbaşkanı amidane Kılıçdaroğlu. خدای خیلی مبارک کرد سونا خدای خیر کرد یا رایجی امی جمهورباشقانی بنا قشلاولو ملتاکی خو بنا BDP حق حقوق دموکراسی همه اتخاذه tabii ki ev çetir mesela irade kazanın ama HDP gerek mesela İru ke ruja hindiyer xwe hişar bitin İru ke fırsatay destî me dane gerek wê çendê de biçekî dîqatlî bitin yani em gele hatine lêbandin em gele hatine xapandin. Zanyarê siyasetê Özcan Kırbî ku li zanîngeha Mîmar Sinan lêkolînên ser pizgirêkên Kurd dike dibêje ku gelê Kurd dixwaze êdî di sadsala duyan ya Komara Tirkiyeyê de bigihe mafên xwe. Yani vê Kurd hesken vê sadsala nû da cih bikin. Evê cih girtinê de jî em bêjin ser HDP de hesken vê biryarî bidin. Yani bu vê reqê de jî amade ne ji ber hindê vêgaya gel HDP siyaseta nûzik bitin jî ki Kılıçdaroğlu CHP ka ew jî heta kî derê de çawan zelal bitin vê sed sala nû da Kurd dê devletê de kî derê de çawan dê cih bigirin ew jî ser biryara HDP û ser quvveta HDP dê hêta ziman. Wek helwesta hevpar her du aliyan jî diyar kiribû ku cihê çareseriya pizgirêka Kurd Meclisa Tirkiyeyê. Li HDP heya nehe bi awayeke fermî piştgiriya xwe bo Kılıçdaroğlu neragihandiye. خودی باشه نه خرابه هر خواب دنه ایک نخوشی هم نخوازم بلکه خوشی که کته وی دنیای ارزانی که کته وی دنیای بارشی که کته وی دنیای ام حسیم بارشی به دنیا خوش ببد امد بیجین هکر وکی اوید برین هدره و نکن دشتی گلای باشه هکر خدره و بکن حقی مرین گل مروی خلد بگرین امل گل بریارا پارتی HDP چی تشته هبیتن her şekilde gider. Yani mecli güvence gektet, mecli azmane xatevet, mecli kimlika xatevet. Wek tê zanîn HDP di nava tifaqa ked û azadiyê de ye. Çavlereyê ku ew li gel tifaqa xwe di hilbijartinên çardê Gulanê de piştgiriyê bide berbijêrê Tifaqa Millet Kılıçdaroğlu. Arif Aslan, Deng Amerika.